Emrê wî 92 bû. 92 sal emr di jiyana xwe dest da. Jiyana wî tevahî ez karim bi tekoşînê ji bo zimanê Kurdî, bo çand û hunera Kurdî, bo civaka Kurdî derbas bû. Min wî nas kiriye nekiriye ez 53 sal emrê min wî nas kiriye nekiriye. Her dem bi zimanê Kurdî ve bi Kurda re bi Kurdayetî ve wî nas kiriye em wî vî zanin. Dema xwediye nediye medrese xwendiye. Wê demê zanîngeh zêde tem medrese hebû medrese xwendiye. Ji me piştî ku medresê xelas kiriye bûbû miftî. Çend ciya miftîtî kir. Oldar bû serkarê ol xebatê dikir lê heman demê de li serkarê ziman zê xebatê dikir. Xebata wî ya herî mezin, herî girîng û hên zî tê ser tê axaftinê alfaba Kurdî ye. Yekem car alfaba Kurdî vergêrande bi tîpê latînî û viya belav kir. Pirê kesan ana li me digerin ji dove li me digerin bo sersaxiyê ji min re dibêjin ku em saya Seyda Mehmed Emîn Bozarslan em Kurdî fêr bûn, em Kurdî elimîn. Kurdî xwendinê, Kurdî axaftinê. Em elmîn û eger em îro karin Kurdî bixwînin, karin Kurdî biaxivin kêda Seyda tê de gelek gelek pir e. Û 1977 de kurê wî li Îstanbulê şiklekî nediyar, kujerê wî nediyar bû hate kuştinê û pişteke kurê wî hat kuştinê jiyana wî zî ket metirsiyê. Ser wî zî Zext û zordarî hebûn ser wî. Beriya wî jî çend cara hate girtinê, çend cara surgûn bû ji mesela li Pasûrê miftî bû, li wê surgûnê Melatiyê bû, ji wê surgûnê Tekirdagê bû. Ji ber wê hawayê jiyana wî metirsiyê piştî ke kurê hat kuştinê jê re ket bin metirsiyê. Ji ber wê hawayê çû surgûnê, çû Swêdê ew bi malbata xwe tevlê pîreka xwe, zarokê xwe çûn Swêdê û li wê dest jiyana xwe kir. Lê jiyana wê Swêdê zî her dem bi xebat derbas bû. Xebat, xebat, xebat li ser kultura Kurda dixebitiya, ser pirtûka vedigeriya Kurdî vedigerande tîpê Latînî û tiştê ku edebiyat vêjeya Kurdî de em bêjin pir girîng e wa tişta dinivîsandin. Emrê wî min got wekî min got 92 salî bû. Vê sala dawiyê nikaribû bixebite. Ji ber tenduristiya wî ne baş bû nikaribû bixebite. Beriya wî ez karim bêjim heta 91 sala xwe zî ser xebata xwe de bû. Sala 2017 de ez çûm bawê çûm ser serdana wî li Swêdê. Min wexta xwe pir kurt ji min re veqetand. Ji ber ku zû ve wî nedî ku ez nikarim pir wext keskî re veqetînim ji ber ku ez dixebtim. Ser masayê min mêze kir ber kompîtera wî, pirtûkê wî, pênûsê wî, nivîsê wî li wê dixebitiyan. Zarûyî digot ser sibê dest pê dike heta qeweta wî hebe dixebite heta tariyê şevê dixebite. Ew çav min jê re pirs kirim got apo were welat xelkê me gelê me bêriya te kiriye welat bêriya te kiriye nas û dosta bêriya te kirine ji min re got min heta 2020 bernamekî çêkirî ji xwe re ez ê pirtûkekî binivîsînim piştî ez wê pirtûkê xilas bikim ez ê werim. Û heta 2020 pandemî ket navberê nikaribû pirtûkê xilas bike pir kêmasiya pirtûkê man piştî de dewam kir. Pirtûkê dewam kir lê pirtûk xilas bû derfet nema ku were welat derfet nema ku hesreta welat biqedîne. Ew hesret pê re ma bi hesreta welat çû lê em pê serbilind in. Ji me re navekî pir qedirbuha hişt apê min. Kî digere keda wî bi gelek kesan hebû. Em yanî ji ber viya em xemgîn in bi mirina wî lê em serbilind in zî. Ya daxwaza wî her dem Kurda re digo zimanê xwe xwedî derkevin, çanda xwe xwedî derkevin, vêjeya xwe xwedî derkevin. Mesela do hevalkê wî yê biçûkiyê li min geriya got dema got ez ji bîr nakim hevalê wî jî emrê wî 90 sal hebû ez bêm. Ji min got dema li vir girtîgehê de me çûm ziyaretê got fena îro wekî îro tê bîra min ji min got hûn çi dikin bikin mal de, sûkê de, bazarê de kar de Kurdî biaxivin. xwedî li zimanê xwe derkevin. Bila zimanê we winda nebe. Ê apê min zî daxwaza wî her tim ser zimanê wî bûn, ser miletê wî bûn, ser çand û hunera wî bûn. Ji ber wî tevayî xebata wî ser hebûna Kurda bû, ser vêjeya Kurda bû, ser zimanê Kurda bû. Çar kurê çar keçê bûn. Kurêk hat kuştin, kurêk zî li ana raya giştî wî naskî Hemîd Bozarsan li Ewropayê li Parîsê dimîne. Ser siyasetê, ser dîrokê, dîroka siyasetê şixula dike profesor e. Ê din zî li Swêdê bi karê xwe mijûl bûn. Pîreka wî zî li Swêd jiyana xwe dest da. Çend sal berê ji ber wî ji xwe kiribû gotibû min zî kêleka pîreka min veşêrin. Daxwaza wî her dem bi kurdî ser kurdiyê bû. Yanî tim fikrê û ramanê wî, daxwaza wî, hestê wî li ser kurdiyê bû. Ji ber wê away mesela kovara hîn kovar hebûn kes nizabû berê yanî ji ber 40 sal 50 sal berê çû lêkolîn dikin we kovara derdixistin daniya ku ew çawa teknolojî zî zêde tune bû û îmkanê teknolojî îmkanê ragihandinê ew xwesa zêde nebû wî diçû derdixist daniya û ver vedigeriya vergera wî kurdî dikir vergera wî eger kurdiya bi herfê Arabî be vergera kurdî herfê latînî dikir û ewa yanî ew dikir ewa xizmeta xwe vê awayê dikir. Alfaba ewla alfaba yekemîn a kurdî bi herfê tîpê latînî wî çêkir wî Tirkiyê de çêkir. Ji xwe piştê wî ser wê alfabeyê ser lêkolîn vekirin ser wî ji sirgûn kirin piştê wî de ku ew xwe dewam kir xebata xwe karê xwe dewam kir çend care ket girtîgehê wî girtin ev tiştê ku yanî hat serê wî tevahî ji bo xebatê wî kurdî bû yanî mesela alfaba kurdî gor îsana ku wê demê dîne ew dibêjin Xebatekî pir pir qedir bilind bûye, pir xebatekî baş bûye. Cara yekem bûye ku nava Kurda de alfabe kî ewa bi tîpên latînî tê nivîsandinê û ew alfabe temamê Kurdistanê belav bûye. Milet bi dizî kiriye dema gunda digerin mesela do êvarê keskî li min geriya dostê bavê wî bûye got bavê min zî gunda digeriya mela bû. Dema çû gunda ku dikir tûra xwe, alfaba dikir tûra xwe, bi dizî dibir gunda digera gunda digeriya belav dikir. Belav dikir. Yanî ew çax ve karê wî, xebata wî, jiyana wî ser Kurda bûye, ser hebûna Kurda, ser zimanê Kurda, vêjeya Kurda bû. Herê dawî em xemgîn in, wekî em xemgîn in lê em serbilind in jî Jî ji ber ku me yanî navekî ewa pir bi qîmet ji me re hêşt. Em keyfxweş in ku em heman malbatê ne. Ez hêvîdar im em ê karibin rêça wî bişopînin, em karibin rêça wî de herin û em zî wekê wî ji gelê xwe re xizmet bikin.